Niha ez ê ji we re behsa gêncekî ji bajarê Hesekê bikim. Li Almanya di nava koçberên Sûriyê de gelekî deng daye. YouTuber e, TikToker e, meşhûr e bûye trend Abdulazîz El Ebde xarzê me ye yanî. Çima? Bavê wî Ereb e lê dayika wî Kurd e. Abdulazîz çawa navdar bûye ji xwe re hesab bikin. Destpêke li ser medyaya civakî çîrok û serpêhatiyên berê yên kevin ji xelkê re gotine, sebra xelkê li ser sosyal medya aniye. Şêwaza axaftinê wî, axaftina wî jî nehatiye guhertin. Ev Abdulazîz e, gelekî meşhûr e li ser sosyal medya. Weke ku nû ji taxa Xiwêran ya Hesekê derketibe, eynî diyalekta xwe, slûbê xwe yê axaftinê parastiye. Carna behsa hişmendiya paşverû ya nijadperest ya Ereb dike, carna jî rexneyan li welatên Ereb û Misilman digire ku pêşwaziya koçberên Sûriyê nekirine. Di vê dema dawiyê de jî ji bo bajarê Hesekê wî dest bi komkirina alîkariyan kir. Gelek bîr Bîrên avê li nava bajarê Hesekê dane kolandin. Hinek caran bi cil û bergên kurdî derkeve, hinek caran hûn dibînin bi egal û bi cemedanî derdikeve. Ew sala 1985 an li taxa Xiwêran a bajarê Hesekê ji dayik bûye û ji sala 2016 ve jî li Almanya dijî. Abdulazîz El Ebid YouTuber û TikToker ji Almanya ji bajarê Dortmundê li gel min e. Abdulazîz tu bi xêr hatî. Dayika te Ereb e, dayika te Kurd e, bavê te Ereb e. Tu qet bi Kurdî tiştekî zanî yan na? نعم اولا تحياتي. Belê li destpêkê silav bo kenalê birêz yê Rûdawê û silav bo birêz pêşkêşkar û tîma karkirinê bi giştî. Belê ez Abdulezîz im, bavê min Erebê Qureyşî ye li gereka Xiwêran li Hesekê û dayika min jî Kurd e. Ehlen we sehlen. Hindik hindik. Em çawa em bi ez bi erebî tê bersivê bidî yan jî tê bi hindik hindik kurdî bersivê bidî. Tu çawa hez dikî? أود الإجابة بال أود الإجابة باللغة العربية. Dixwazim bi erebî bersiv bidim eger Abdülaziz ka ji min re bêje te çawa dest pê kir tu bibî YouTuber, bibî TikToker, bibî trend, xelk dore te kom bibe, te bêhtir Çawa ev rê hilbijart ji xwe re? Te çima ev rê hilbijart? نعم في مطلع عام 2017. Belê li destpêka 2017 spas bo we. Li destpêka 2017 bi bawera min dolar gehişt 2000 lîreyên Sûrî û her kes dizane barûdox çawa bû, helûmercên Sûriyê çawa bû, hejarî hebû, têniyatî hebû ji ber nebûna avê ku ji bal Sûriye û Tirkiyê ve hatibû birîn û min jî dest bi babetên mirovî kir û piştre salên derbasbûyî de li 2018 û 19 ez hatime nav TikTokê û li TikTokê min serkeftineke mezin dest ve îna hindek ji vîdeoyên min 60 70 milyon bîner hebûne û zêdetirî milyon û nîv follower min hene herweha li Snapchat û Instagramê zêdetirî milyonek heta milyonek û nîv followers min hene. Yan ku li hemû torên civakî min zêdetirî 3 milyon followera hene û me weke komeleka gencên bajarê Hesekê weke Kurd dest bi belavkirina van babetan kir li Hesekê. Komeleka biçûk me çêkir me hindek dolar lêk dan me kom kirin û weke topeka befrê zêde bû û mezin bû û me pêk ve hemû kar kir rastî karê me pêk ve zêdetirî 160 bîran lê dayne bi û hindek xêzanan jî malîkarê wan kir bi rêya xorakî û pêdana parey û me karî bi rêka darayî alîkariya wan bikin û emro jî û duhî jî dawî bîr hatin û sibe jî dê me bîrekan û hebe. Wesa be 160 bîr we li parêzgeha Hesekê kolandiye hesab bike çiqas malbatan av ji wê bîrê vexwarine yan jî av ji wan bîran vexwarine. Qet ser îşî ji te re çênabe ji ber muhtewa ku tu pêşkêş dikî, tu hinek caran rexne dikî, qet qet meselen ez dibînim piraniyê vîdeoyê te tu tê de tore aciz derdikevî. Serîşî ji te re çêdibe yan çênabe ji ber van vîdeoyên te? Belê, derbarê bîran dema ku em bîrekê lê didin, em muxtarî diînin yan jî ew kesê berpirs e li wê derê, ew kesên ku li rêveberiya xwe ser dibêjin kom in û em hindek xelkê kom dikin û ji wan re dibêjin ev bîre bo her kes ye. Her bîrek nêzîkî 50 heta 60 xêzanan sûdê jê dibînin û hindek gundan jî ev gundên ku hatine wêrankirin an jî ew ên ku av nîne hindek caran em bo 10 heta 15 xêzanan jî bîran lê didin. Û derbarê rexnê jî belê ez herdem rexnan digirim lê rexnên avaker in ne bi rêya xebergotinê û axivnên kirêt. Û piştî ku em weke Sûrî hatîne Ewropa û me dît ka Ewropa çawa pêşwazî li me kir û Elmanya bi taybetî çawa pêşwazî li me kir bi rastî me gileyên me zêdetir bûn bo birayên me. Gilên me bo welatên xelîcî yên Kendavê û welatên Rojavayê Efrîqa jî kir. Çunku wan pêşwazî li me nekir weke Sûriya. Lê xwîna me her yek xwîn e. Em spasiya Kurdistanê dikin. Ez weke kesek nek tenê rexna digirim. Lê ez stayîşa hindek dewleta jî dikim yên ku pêşwazî li Sûriya kirî, li Sûriyan kirî weke Kurdistan, Urdun, Lubnan, Misir. Em spasiya wan jî dikin bi rastî di heman demê de çunke wan pêşwazî li Sûriyan kir. Lê wekû rexne bi rastî ez li ez hewl didim ku hoşyariye zêde bikim bi rêya TikTokê da ku xelkê agahidar bikim ku ew hişyarî xwe bin ji gurgan ew gurgên ku di nava sosyal medyayê de hene ku jinan heldixeletînin û axivnên xwe ji Jinan re dibêjin û fêlan li wan dikin. Û spas bo Xwedê me serkeftineke mezin dest veyna di vî barî de. Li Siûdiyê 600 hezar follower min hene, li Iraqê 400 hezar min hene. Dema ku tu navê Ebdulezîz digerî, navê min baş derdikeve di nava torên civakî de û spasiya Xwedê dikîn û min dest bi Nivîsandina hindek kitêban kiriye, yek ji wan kitêban bas li jinan û zelaman dike ku jin baştir in li zilaman da ku ji jinan re zelal bikin ku em wan diparêzin û kanê çawa em behs dikin ku li dûvçûna cenazeyê bo zelaman e ne bo jinan e em ron dikin ku ev erke. Ebdulezîz tu Çiyê koçberên Sûriyê li Ewropa rexne dikî, çiyê wan ne razî yî? Koçberên Sûrî an jî penaberên Sûrî yên ku piştî 2015 hatîn tiştekin ew ên ku li piştî 2019 jî hatine tişteke din ne. Û ez bi rûbirûbûneke rastewxwe dame digel penaberan çunku ez serokê yekemîn rêkxirawa penaberan me ya erebî û kurdî û sûrî me li Elmanya ku em pêkve kombûna civîna dikin û em xizmeta penaberan dikin. Ew penaberên pêşiya 2019 hatîn. Zimanê erebî ji dest dane û întîmaya niştîmana xwe ji dest dane. Beşek ji wan ez hemûan nabêjim. Û biçûkên me bo nimûne kurê min niha bi zimanê erebî naxive. Anku ev penaberiye çekeke dûser e. Ew ên piştî 2019 hatîn bi rastî tenê bi zimanê erebî diaxivin lê bi erebî nanivîsin. Çunku jîngehek heye Alîkariya fêrbûna zimanê erebî û parastina zimanê erebî naket. Û min 120 kemp dîtin di nav wan de gencên jêr temen 20 sal hene yan jî bin 25 salê de hene mixabin xelk û kesûkarên wan gelekan ji wan malên xwe firoştine û parekê zêde ji wan xerc dikin lê gencên wan dihêne vê derê li dûv kiçan diçin û li dû vexwarinê diçin, ne dixwînin, ne karekî dikin. Bi rastî ez şermê ji xwe dikim li beramber wan. Ji bo wan TikTokerên ji bo meşhûr bibin, ji bo peran qezenc bikin, meselen hereketên zêde ne baş dikin, xwe tazî dikin û gotinên xerab dikin û tehediyên gelekî ecîb û xerîb dikin. Ji bo wan çi dibêjî Ebdulezîz? Ez niha digel kanalekî Kurdî daxivim. Ereb û Kurdan jî adet û teqalîdên wan wek yek in yan jî li hev nêzîk in. Li rûyê neç şerefê ve û li rûyê parastina adet û teqalîdan ve çunku em kurên êk jîngeyên ku jîngeha Rojhilata Navîn e. Babetên min du cor in. Babeteke aqilane ye ku xelk jê hez nakin û ez weke kesek bi rastî ez bi hêza xwe û bi piştevaniya Xwedê serkeftim. Û corê din yê babetan jî ew e pêşandana cesteyan e yan jî xwe tazîkirin e yan jî zêdekirina şaxên zêrîn ku hemû li pêxmetî pareyê wesa dikin. Mixabin sedan hezar kes yên Sûrî û yên neyên Sûrî jî bê ku em navên wan bêjin bi rastî şerefa xwe firot bi parey. Kesûkarên wan, jinên wan dêne ser şaşan û leşê xwe derdtêxin û nîşanî xelkî dikin. Bi rastî ez şerm ji xwe dikim dema van tişta dibînim û hêvî dikim ji Xwedê me van tiştan taqî negirt. Bi rastî wan kesan hîç peyamek niye ku pêşkêşî xelkî bikin. Wesa hizir dikin ku ew serkeftî ne û ew dareka berhemdar in û rexnê li me digirin. Lê bi rastî em ên ku dixwazin wan biparêzin em in. Û zor spas bo we. Bi kurtî. Û ya bihêt jî di demê dahatî jî de bi rastî ev tiştê dê xirabtir bît. Abdulezîz Ebid, YouTuber, TikTokerê ku gelekî navdar bûye, Kurd û Ereb ez dibêjim ku hem Kurd e dayika wî Kurd e û bavê wî Ereb e ji Almanya ji bajarê Dortmund her serkeftî bî Abdulezîz gelekî spas dibûyî mîvanê min mala te ava. Mala we jî ava temaşevanên hêja heta sibe saet heftê êvarê bimînin di xweşiyê de xwe. Nûçe bi sponseriya FIB.